Navê min Nadiye Hiso ye. Wedê dihinê ku di vê rewşê ku rastî tebîetê xwe yanî emrekî îlahî ku tiştekî li ser mirovahî de hat, ser însana de hat ku ew qasa însanê me heta niha di bin kavila de ne. Dihinê li Kobanê me careke din bi destê dewleta Tirk jiyana însana me dî ji dest çû. Yanî rastî va tişte yanî em niha çiqasa bêjin li hember ê dina erşê ezman qebûl nake va însanlixî li rûyê erdê dibe. Yanî rastî qebûl nake va xwe mînakeke ji me re Xwedê dibêje ka binêrin qulê min ez vê yanî xwezayê dina tehmûl nake. Dewleta Tirk hîn hîn ew zihniyeta xwe dev jê bernedaye. Heta niha dixwaze Kurda tune bike. Heta niha dixwaze yanî Berê ewqasa jan, êş, ewqas alem, em hîro ewqasa roj em dibihîn miletê di bin kavila de ye, em hîn dibîn em çito em kanibin li cem wan bana, me blokek li ser wan rakira, dewleta Tirk ji zihniyeta xwe namîne. Gor ku tiştê tê xewnandin, dewleta Tirk bi vê bûyerê pir kêfxweş e ku ewqasa Kurd, ewqasa mirov di bin va kavila de çûn û het diyar jî dibe dayikê me derdikevin ser ragihandinê dibê çi? Dibê ne Dibê van serî kurmancan e. Rastî jî serî kurmancan e. Cî kurd lê ser re derbas dibine. Yanî ev vaya mirovahî êdina tehmûl nake. Dewleta Tirk banga min ji miletê Tirkiyê re heye. Xwedî li mirovahî derbikevin, xwedî însanan dixin. Ew qasa kurd em bin êşê re derbas dibin, em bin qetlîama re derbas bûn, em bi destê dewleta Tirk de bin kavilan de çûn. Em hîro jî bi destê Xwedê darine. Em gî bi hevdir re ne. Yanî ji bo çi va tişta dibe? Gerek e rastî êdina mirovahî tehmûl neke. Însan her kesek bi bi vê zihniyeta dewleta Tirk e dagirke. Ev tişt jî dibe giş bi destê dewleta Tirk e. Heta a niha ku va avê sedê Ataturk da ku sûretê Atoturk li ser xistiye ku girtî heta niha balê xwe bidinê ki ji wê sedê ji wê avê ku li ser mirova girtiye bi wê avê îstîsmar dike. Milet dixwaze siyaseta xwe bike. Yew pêşî li xwezayî girt, pêşî tebîetê girt. Her kesek jî şirîkê ve. Ê ku divê navê min dewlet e û zihniyeta dewletê difikirê şirîkê ve. Êdina xwezayî bindest kirine. Hîştina ku xwez tiştê xwezayî girtine, tiştê xwezayî. Yanî rastî êdina demîrê însana tehmûl nake. Gerek e milet êdina bi rastî bi zihniyeta dewleta Tirk xwe biguhêre. Xwe biguhêre, zihniyeta xwe biguhêre. A Kobanî, a name em hîro şehîda radikin. Em rastî hîro şehîda radikine, şehîdê em heta niha şehîdê Ku ku bin kavila de çûye bi zîrzarê çûye em radikine, em careke din şehîdê bi destê dewleta Tirk didarine em radikine. Yanî rastî gerek e mirovahî êdina vî tiştî tehmûl neke û qebûl jî neke. Navê min ez Tamra Nehsan ji Kobanê me. Zaten ji berî vê zînzalê Erdogan xwe hazir kiribû ku êrişî ser Rojava ke. Ser de va zînzala çêbû. Niha jî Viqasa îsan bi milyonan, bi mîlaran îsan di bin xaniya de maye û di bin kevira de mane. Viqasa îsan mirî. Niha bi derdê wê îsanî de neketiye. Wa cinaza ranake û wa birîndarana ranake hatî hîn êrişî ser Rojava dike. Vê zînzalê ku bî erdhezanirê ku bî bi derdê mileta nakeve hatî êrişî Rojava dike. Di vê halî de di hinî teyarê xwe rabû li makînake medenî xist dîsanî komkujî çêkir. Yanî va çi ehlaq e? Û îro û ku Erdogan jî lazim e dewletê ku dibe mafê mirovan e gişkî hesêb jê bixwazin. Vê re hesê bibînî ku bibêje ti vi qasa îsan di bin zinzalê de maye, vi qasa alem di bin nexwaniya de maye, tu çira va cinazan re nakî, tu çira va birîndaran re nakî, tu çira çî êrişe Rojava dikî. Tu vê halî zinzarê de ma riya êrişê ye. Ku li medenî darine, sebî êrişan darin, bin xwaniya binêrin li makînê medenî dixe, medeniyan şehîd dixîne, komkujiya çêdike. Heyanî ku îsanê ku mafê mirovan ku îsanetî ji vê miletî ji vî gelî re misade dişîne ye, ew li vê derê misadê jî meneh dike nê lê pêwerê nav gel e. Mana xwe ti îsanetî li ba tune ne, tew li ba tune. Ma hîro riya siyasetê û riya vî şerî û riya êriş û teyaran e. Qeyna vi qasa îsanî di bin xaniyan û derve de ye. Navê min Lütfiye Mehmûd Silêman e. Ez wek jineke Kobanê. Ez hemû dewletên ku hîro çavê xwe ji bo mirovan girtî şermezar dikim. Yanî niha ew karîsiyê ku bi ser Rojava û dewleta Tirk de hatiye, dewleta Tirk heta niha hîn li xwe ve negeriyaye. Ew zîrzalê ku hatî çêkirin bi hezaran alem di bin seqefa de maye, zarokê biçûk di bin seqefa de dibine. Hîn vî jî yanî hîn serva jî nare careke din êrîşê xwe dubare dike. Çi bi miseyerê xwe, çi bi topê xwe, çi bi hewanê xwe. Yanî dinya hemû ji bona Kurdan çavê xwe girtine. Em dibê êdî bes e. Ez wek dayikeke Kobanê ez dibê ma qedera me de tim em komkujiya me di destê dewleta Tirk bê. Yanî êdî bes e ji dewleta Tirk re û êdî bes e ji dewletê ku mavê navê mafê mirovan xwe kirî bira êdî bêdeng ji bo Kurdan nemînê. Ji bo hemû netewê bindest nemînê. Ji ber vana mafekî ji bo gelan gelan biparêzin. Lê hema em dinêrine Rojane gel bin pê dibe ye. Mirov rojane têk darine. Her ciwanekî ku hîro sivîl e di saziyake de kar dike ew însana rastî miseyeran dibin. Sebemê xwe çi ne yanî? Yanî ez dibêm dewleta Tirk hîn va jî re pir hindik e. Disa me Kurdan temen kirêkê. Me Kurdan temen kirêkê. Cihekî hanî herî herî pîroz ku em dibin weke Efrînê ku hîro giştî li erde ye. Dibên ku hûn Ereb in em ê ji we re qebrê wan bikolin. Heger ku hûn Kurd in her ji xwe re bi xwe bikolin. Yanî heta mirinê navber kirina mavêna me ye. Yanî sebemê xwe çi ne yanî? Hêviyê me hene ku dî mafê mirovan êdî bifikirê. Êdî ji bona vî miletî tiştekî çareser bike.